Cizre'de yaşandığı gibi. Li Tirkiye hevserokî beriyê HDP Selahattin Demirtaş ku derbarê wî de 142 sal cezayê girtîgehê tê xwestin, li Enqere paytexta Tirkiye di 19 Dadgeha Giraniya Sincanê beriya sîstema deng û dîmensek bîsî li girtîgeha Edirne ku lê dimîne beşdarî doza xwe bû. Di destpêka axaftina xwe de Demirtaş bang li dadweran kir ku gerda xwazên wan biryara dadgeha mafê mirovan û ya dadgeha bilintiya derbarê azadkirina wî de cibicî nekin, bila demil dest biryara 142 sal cezayê girtîgehê li wî bêdayîn. Herwiha Demirtaş daxwaza guherîna dadweran kir ku ji desthilatê ferman distînin û siyasî biryar didin. Parlamenterê HDP'yê dîrokî Mahmud Torul ku beşdarî doza Demirtaş bû ragihand, doza Demirtaş nîşan dide ku ev çaksazîn derbarê huquq û mafê mirovan de vala ne û sergirêdaneke. Hukuk reformu ya da işte insan hakları eylem planı gibi. Daxuyaniyên AKP yên derbarê çaksaziyên huquq û mafê mirovan da xuyaye ku bê wate û sergirêdanekî mezin e. Doza Birêz Demirtaşî nîşaneya vê yekê ye. Her wiha li dadgehê qet behsa biryara azadkirina Demirtaş ya Dadgeha Ewropayê nehat kirin. Birêz Demirtaş bi xwe jî got ciyê ku biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê û Dadgeha Bilind tê cîbicî kirin, darizandineke bêalî jî nayê kirin. Birêz Demirtaş xwest ev dadwerên siyasî biryar didin, dev ji vê dozê berdin. Parêzerê Demirtaş Mehmet Emin Aktar ji amaje pê kir ku ji bo Demirtaş neyê berdan, 5 fezlekeyên din jî li dozê hatine lêzî kirin. û dadgeh ne ji bo sucê zelal bikim, ji bo ku cezayekî siyasî bide tev dikirim. Kala biryara dadgeha mafê mirovan nakeş. Bervê dibin problem ki wa mezin e. Îro dadgeh tişê nîşanî me da tevgerekî bi serê xwe nîne. Yani dadgeh gava ne ser bi xwe be û bêteraf nîn be wê şexelê vê dir adalet te naye. Navê veya jî daraz dîne veya. Tenê veya okey armanca wê ceza kirine. Pênc dozê nekaçên îro tevlîbîn ev jê de tekî propaganda. Yani çend axaftin kirêt wan axaftina ji der heqê wan de ji doz vebûne hatine vê de gihandibê. Wê nabêjim ama serî dem tişekî dibêjin. Em duyê ki ev doz, ev lêgerîn bi armanca sucekî gozelal bike nîne. Ev ya müdahalekî siyasî ye, pêvajokî siyasî ye ji ber wê yekê jî kararcı ve siyasi. Hevserokî beriyê HDP Selahattin Demirtaş di 6 Mijdara 2016 de bi tuhmeta ku propagandaya rêxistinê kiriye û di jî Yekreziya Xaka Tirkiye tev geriyayê hatibû girtin û ev nêzî 4 sal zêdetir e di girtîgehê de ye. Herçi qas di 20 Mijdara 2018 da Dadgeha Mafê Mironiya Ewropayê û di 22 Berfanbara 2020 de ji Daireya Meziniya Dadgeha Mafê Mironiya Ewropayê biryara azadkirina Demirtaş da be jî ev biryar hetanhan hatiye cibicî kirin û doza Demirtaş bû 14 Nîsana 2021 hate talûq kirin. Vural erişmiş. Kürdistan 24, Ankara.